Aştî peyamê Nadiya Murad bû li destpêka kempêna wê bi taybet digel Îslamê, egerçî ew dibêje misilmanan ku DAIŞ bi navê wan cinosayd li dijî Êzdiyan kir û hezaran jin û kiç û zarokên Êzdiyan kirin qurbanî bawerên xwe yên tund û hovane. Rîsala min na xeyrî nîye, rîsala ke telba a selamet kirin ji roja berî de û heta niha telba a edaletê belkî bîhtêr ez karibim telbê bikim ka ew menatiq bêne avakirin ka Li Iraq bi tenê û em bi tenê û nikarin wê wê demarê ava kin û heyatê vegerin. Belkî pîhtêrê stelbê bikim û menatiq bêne ava kirin ca xelk vegeriyê. Bes bê selam heta dinyayê ke selam nebê. Çend rojan piştî ragihandina Komîteya Nobel ya Nerwîcê ku xanim Nadiya Murad hevbeş digel Denis Mukwege xelatê Nobelê Aştiyê yê 2018 wergirt, Nadiya Murad li Washington di konferansek rojnamevanî de giranî dana ser hewlên di rêka dadgehkirina tawanbarên DAIŞ de. Aqilê min hemû zan kef qadiya gihiştiye kê derê li aliyê mehkemê wan. Înşallah tiştekî yanî em bibînin edalet zû bê danîn bi musaeda muhamiye bi musaeda UN bi musaeda muctemeyê diwel. Nadiya Murad û Mukwege hatin xelatkirin bi Nobela Aştiyê ji ber tevger û xebata wan ji bo rawestandina bikarînana tundûtîjiya seksî weka çekî di şer û nakokiyên çekdarî de. Di konferansê rojnamevanî de li Washington xanim Nadiya Murad hîvî xwestin ku ev xelatkirin bala cîhanê bikişîne ser tundûtîjiya li dijî xaniman di herêmên şeran de û bi taybet li herêmên bûyna qurbaniyên Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ. Irhabiyê di vê dinyayê berû berû xerakirinê berû demarê bi didê heç însanekî ne bi fikrê wan re bê û ne bi ser rêya wan meşê divê îns divên divên dinyayê berû paş de 100,000 salî bidin ne pêş de bibin fikrê wan. Bes Êzdî ka tiştekî xas bûn û jin û keçikê Êzdiya hedef ji wan re xas e ne û xelkê li Iraqê de û xelkê li Şingalî cînarê di me heke bi DAIŞ re rabûyîn muşkila wan bi me re a dînê me bû ji ber teqebila dînê me nedikirin. Nadiya Murad dibêje xelatê Nobel ne bes e ji bo rizgarkirin û vegerandina pitir ji 3000 kiç û zarokên Êzdiyan ku li cem DAIŞ mane. Û ew ne bes e ji bo vegerandina pitir ji 300,000 xelkê Şingalê ku derbeder bûne û di kampa de dijîn. Cayîzeke bi tenê mal û milkê 450 hezarî Êzdî li Şingal nayê vegîrandin. Cayîzeke bi tenê bi deha micemeyêt Êzidiyat hatîne xerakirin çênake. Cayîzeke bi tenê 350 hezarî Êzdî li muxeymatê di Kurdistan de xwarin û te'lîm û ilaç nake. Cayîzeke bi tenê 48 meqberê cemaî di Êzidî ji pênc hezarî hatîne kuştin, tehqîqê jî re ew nake û bi cî nake. Nadiya Murad ya 24 salî bûye dengê qurbaniyên tundûtîjiyên seksî û cenosaydê ku dengê wan nahê bihîstin. Ew hêvî dike ku hemû tawanbarên ev tundûtîjî encam dayîn bikevine pêşdadgehan. Edalet heta niha me nediye ji ber heta niha yekî DAIŞek nediye ke piştî îfade bi hezarê dehiya piştî DAIŞ bi nefsa xwe derket û vîdeo deranîn û got van keçikat firoşin û hatibûn welî bikin. Edalet heta niha kel ji aliyê mehkemê wan ve me nediye bes edalet em em êstêr ke me weke me dîtî û delîl ber me hatine vekirin em rîsalê xwe bigehînin. Her dehiyeke ke peyîvt derî hatine vekirin ke xelkê û alem yanî rîsala me qebûl kir ke em cerîmê DAIŞ xweyakin ji xelkê re. Di daxuyaniya destpêka konferansê rojnamevanî de Nadiya Murad got bi serbilindî ew xelatê Nobelê Aştiyê hevpar dike digel Denis Mukwege ew ciwamêrê xwedî bawerên gelek hêja digel Êzdiyan, digel Iraqî û Kurdan û kêmaniyên diyên bindest û tevaya qurbaniyên şerî û ji wana qurbaniyên tundûtîjiyên seksî li her cihekî dinyayê.